Xelkê Kobanê dibêjin biryara Serokê Emerîkî Donald Trump got hêzên Emerîkî ji Kobanî vekşand û rê da Tirkiye got êrişa herêmê bike jiyana wan kire metirsê da. û diyar dikin got serkeftina Joe Biden got çavlirêya bibe serok ji bo wan dibe cihê rehetê. Ji ber got li gorî wan, Birêz Biden dostekî dîrokî ye ji bo Kurdan û ne pêşbîne got biryarên li dijî Kurdan derxîne. Herwiha rûniştvan hêvî dikin got Birêz Biden ji bo wan aramî ava bike û piştgiriya Kurdan berdewam ke û deverên Kurdî Efrîn girê spî û serê kanî di dema wî da bên rizgarkirin. داخوازی وی مج رئیس امریکای نو جو بایدن گوتنه که خواه بود جبو کردان گوتو بود نه تنه چیا دوستوانه هم خوازن وی گوتنه خواه اثبات بکه و جبو ترامپ وکو رئیسه که امریکا نه رئیسه که هم بیشن سر و آستی سیاستی امریکا در و بره بابه ترامپ تنه انسانی که اقتصادی بود برای همو غم خواهی پره بود ام پر پیکی بخواشن و ایشالله و ختمی ما ببینه و ایشالله و ما بدولت که و ایشالله هم بندستی در کردن ام پر پیک خواشن کرد وقاس احمق دی وقاس شهید مکری ما وقاس او کری که بوش نره دوازن و تشتكي جماعة تشيكا وامجي لفراشيني خو هاجر نابن تهديد تركيا خلاص ببالكي وتزميني او ملت سوال دربك وسوال تزيفر هاجر دبنو بعدگر دورته و دوازن امشيني خانه لبن Ji aliyê xava siyasetmedar û kesayetên civaka sivîliyên Kobanî diyar dikin. Got van 4 salên werin pêwîst e salên aramê bin. û tevî got Biden di siyaseta Emerîkî ya derva da tik guhartinê çê neke, lê bihêvîne got gefên Tirkiye derheqê herêmê da biseknîne. Vîme ku derketina serokkomarê ne Joe Biden her wekû dîrokî jî hevaltiya xwe miletê Kurd re heye ku bi awakî pozîtîv bê ku bêlînê aramiyek li herêma me çê bibe û ew şera bê rawestandin û pirsgirêka Sûriye bi tevahî gişkî çareser bibe. Amerîka dewletekî gelekî bi bandor e kanê bandorekê pozîtîv bike û kanê negatîv kanê çêke û kanê xerab jî bike. Her wekû siyaseta Amerîka jî belkî bi serokkomarekî nayê guhartin. Lê car hê karîzma serokkomarekî, reîsekî wekû dibêjin dibe yanî bandor dike. Rûniştvanên Kobanî wê yekê dibêjin Amerîka dewleteke xwedî hêz û bawerî ye û ew dikare bi gelan re bibe alîkar û mafê wan ji rejîmên dîktator bistîne û aramê li deverên şer ava bike. Ji ber wê yekê hêvî dikin got serokê pêşbîn ji bo tevahiya Sûriyê ewlehiyê bi cih bike û krîzê bi dawî bike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.